Ew kesên ku bi keda xwe, bi xwêdana xwe, bi emega xwe jiyanekî bi rûmet, jiyanekî bi azad, daxwaza jiyanekî azad dike û bi salaye ji bo vê tekoşîn dike, berxwedan dike, ber xwe dide, bedel dide û her tim di bin zilm û zordarî jî dibêje bijî yek gulan, bijî aşîtî û bijî azadî. Roja we pîroz be, roja me pîroz be hûn bi xêr hatin ser seran, ser çavan re hatin. Îro yek yekê gulanê ye û em Êlihê li Batmanê vê roja hanê pîroz dikin. Lê çend saziyê me hene hewceye ku em wan di vê rojê de bi bîr bînin. Ji ber ku nasnameya xwe, mohra xwe li tekoşîna azadiyê, li tekoşîna kedkarê yê Batmanê daye. Yek ji van saziyan Petrol-Îş e. Endamên Petrol-Îşê roja we, roja me pîroz be. Û her wiha saziyekî saziyekî jî heye ku sê care di nava 10 salê de sê care qeyûm hatiye ser îradeya wan li hemberî zilm û zordariyê serê xwe netewandiye û xizmet dikin ji gelê me re, xizmet dikin ji bo gelê Batmanê re bi keda xwe, bi xwêdana xwe, bi emega xwe îro îro heger Batman di vê rewşê de ye bi saya wan e, bi keda wan e, dîske genelîş e. Roja we yekî gulanê li we pîroz be. Û her wiha her wiha wek yek jî ez jî endamê wê me. Ez mamosteyekî qeheqalî me Federasyona Keskê Dîskê TTB'ê Timobê ku bi salan e li Batmanê, li Kurdistanê û li Tirkiyê tekoşîna rûmetê dike, tekoşîna aşîtiyê dike û bi keda xwe, bi xweydana xwe heqê xwe dixwaze, mafê xwe diparêze û gelek gelek egîd û cangorî di vê riyê de, di vê oxirê de jiyana xwe di dest daye, em minetdarê wan in û em tekoşîna keskê, dîskê, TTB û timobê hemî saziyan pîroz dikin roja we pîroz be, roja me pîroz be. Belê, tekoşîna me, tekoşîna kedkar û karkeran hemberî dagirkeriyê ye. Li hemberî zilm û zordariyê ye. Li hemberî kesên ku dixwazin dewlemendî û zengîniya xwe ku li ser xwêdana me, li ser keda me damezrînin ava bikin heye. Lê heftiya pêşiyê li Anqerê me dît. Heger karker û kedkar xwedî rêxistin bin, xwedî biryar bin li meydana Enqerê textê van zaliman hejand. Karkerên madenê, karkerên Doruk madenê gihiştine mafê xwe. Bila baş bizanibin em xurt in, bi dehan sazî li vê derê hene. Em hezaran îro em li vê derê ne û em ê li ser xwêdana xwe, li ser temela ked û xwêdana xwe em ê bigihêjine mafê xwe, em ê bigihêjine heqê xwe. Gelê hevalan, mafê kedê, mafê kedê ji azadiyê ne cudatir e. Mafê kedê ji aşîtiyê ne cudatir e. Gava dilê kesekî got, Birêz Ocalan li vê derê hûn çima navê wî bi bîr tînin? Em zanin Birêz Ocalan serkêşiyê pêvajoyê dike û kesên ku xwedî li vê pêvajoyê dike kedkar û kadkerên Kurdistanê û Tirkiyê yê bi milyonan in û Rêber Ocalan rêber û karkera û karkera ye. Ji ber vê yekê roja roja wî jî pîroz be. Heta azadiyê, heta tekoşînekî birûmet. Em li ba karker û kedkaran in. Em wek partî, em wek rêheval, em li vê derê hatine. Em ji nav fabrîqeya derketin, em ji gunda hatin, em ji taxan hatin û em siyaseta tekoşîna karker û kedkaran dikin. Heta dawiyê, heta aşîtiyekî birûmet û heta azadiya karker û kedkaran em ê vê tekoşînê bi hevûdu re bimeşînin. Keda we sax be, siheta we xweş be, tekoşîna we serkeftî be û bi azadiyê tacîdar be. Bimînin xêr û xweşiyê de. Spas.